Hemd û sena ji Xwedayê me re ser nimeta behweriyê, ser nimeta qenaetê, ser nimeta razîbûnê. Birayên ezîz, xwişk û birayên hêja. Ji e'mal el-qulûb, e'mal el-qulûb qenaet û razîbûn. E'mal ulema dibêjin e'mal du qism in, du beş in. E'mal el-cewarih û e'mal el-qulûb. Emel hene mirov bi cewariha dike, bi destê xwe dike, bi lingê xwe dike, bi zimanê xwe dike, bi çavê xwe dike. Weke mesela mirov Quranê binerê îbadet e, mirov Ke'bê binerê îbadet e, mirov mirov rûyê însanê salih binerê wek îbadetê. E'mal el-cewarih wek yeqînê, wek sebrê, wek tewekkulê, wek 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 xewfa Xwedê Teala, wek wek omîdê, wek razîbûnê, wek qenaetê. Bêje qenaet zû de gotina el-qenaetu kenzun la yefna. Îro gelî bira gelek însan ji rizqê xwe tirse. Yanî wek Îmamê Elî dibêje însan go weke go ji rizqê xwe tirsê. Weke ji rizqê xwe tirsê. Ji Xwedayê xwe bitirsiyana, bawer ke axireta xwe jî bigirtana û dinya xwe jî bigirtana. Gelek însan rizqê xwe tirsihin û ji bîr kirina, gotina Xwedê Teala ku dibêje, Wema min dabetin illa alallahi rizquha ve ya'lem mustaqarraha mustaqarraha ve mustewda'aha kullun fî kitabin mubîn. Û ji bîr kirina Xwedê Teala dibêje Ezze we Cel, Ve fis-semai rizqukum ve ma tu'adun. Rizqê we ez ê li ezman bişînim û soz û biryar daye. Vêca Zennûn el-Misrî kane min el-ulemai s-salihîn. Ji alimên dirust û delal bûn. Rokê tê va yekî ev însanî ha yanî pir duşunce dike, pir tefekkur dike yanî kul û miraqî pir in. Zennûnê Misrî gote vîha got ya exî ma baluk û xêr e çi bi te hatiye? Got ez benî yanî rizqê min kêm e û deynê alemê li min in û mala min xirab bûye û zarokê min pir e. Subhanallah. Yanî subhanallah. Vê însanê ew Zennûn el-Misrî jê re got. Jê re got ku ez sê pirsa ji te bikim, cewaba wî bide û bawer ke tu cewaba wî bidê tê rehet bê. Got hema ka bêje. Got tefeddel is'el. Got hel yecrî fîl kewnî ma la yurîduhullah. Zennûnê Misrî gotiye, Hel yecrî fîl kewnî ma la yurîduhullah. Tiştek Bê emrê Xweda Ezze we Cel, bê îrada wî li vê dinya hatibê, evê ha ma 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 go la, kella, go nexêr, welleh tiştek bê îrada Xwedê Teala nabê. Ê go wextê tiştek bê îra Xwedê Teala îrada wî nabê, çima tu ditirsê? Rizqê te destê wî de ya. Go welleh xebera te ye. Go ya dua, go de ka bêje. Go hel yunqasu min rizqike şey'un qed ketebehu'llahu lek? Tiştekî ku Xwedê Teala nîvisandibe, kiribê qismetê te, kiribê behra te, kiribê rizqê te, hin karin ji te bistênin. Go la wallah Xwedê Teala gotiye, Ezze we cel, Ve ma min dabetin illa alallahi rizquha. Rizqê wê Xwedê Teala zê bişêrin. Hey go va te xwe got eva do. Go wallah xwe bera te ya. Go zê ya siya ji te kim. Go dibêje, Go hel yunqasu min ecelike şey'un qed ketebuhullahu lek? Ecela te hin karin nêzîk kin yan zêde kin yan kêm kin bê îrada Xwedê, bê hukmî, bê fermana wî? Go na wallah. Zenûn hema go îzen lîmel hemû ya recul? Lîmel hemû ya recul? Go xêr e ku rotê derda dikişênê. Xweda heye xem tune ye. Xweda heye xem tune ye. Ustaz Bedîuzzeman rehma Xwedî Teala li bê di Rîsalê Nûr de dibêje yanî en heywanê qels, heywanê bêqewet û heywanê zeîf di daristanekê de em dibêjin xabekê de, ormanekê de weke mîna keroşkê, weke mîna keroşkê ev kevroşke han yanî Tê neynûkê wê nake ê tûj nîn, diranê wê ê tûj nîn heta ku nêçîrek nêçîra bigirê. Giya dixwe. Kurmikê di erdê, kurmikê bin darê de sêv dikevin sêva dixwe. Dar dara dijê xwe nalapitê, koka wê li erdê ya, dirajê avê, dirajê demir, dirajê meden, dirajê fosfor, dirajê mengnîzyum, dirajê oksî karbonê dikişênê. Yanî hesanî xwarina xwe divê. Û şêrê hirs. Ev şêrê hirs. Û û û û û Bav Hegî û mizinê daristanê ji ji deh roja 15 roja heta ku heywaneke mirî bigirê. Heta fitîsekê bixwê. Heta kelaşekê bixwê. Îden gelî bira rizq ne bi tenê bi keft û leftê ye. Rizq ne bi qewetê tenê ye. Rizq bi qenaetê ye. Yanî delîlek e. Kurmikeke ne diran heye, ne guhê wî heye, ne nigê wî heye, ne destê wî heye, ne nînokê wî heye. Ev kurmikê han di nava tehtekê kevirekî de ye. Ev kevir ne şop e, ne rê ye, ne rêwanî ye, ne pencere ye, ne rêk şopek heye. Tê bîne di nava vê tehtê kepek, kelpik, arvan ber vî kurmikê hat xwê. Ev rizqê wî kê şiyandiye? Xwedê Teala şiyandiye Ezze we Cel. Lî melhem? Lî melhem? Çima alem derdê rizqê xwe dikişêne alem? Hingî alim ji rizqê xwe tirsê bû sebeb ku destê xwe bavêje malê heram. Vêce gerek qenaet hebe. Qenaet ji e'malê qulûba ye. Yanî yek hate cem Îmamê Şafiî radiyallahu anhu got ez benî ez dişixulim rojê deh milyon deh deh dînara têra min zarokê min nake. Îmamê Şafiî Xwedê rehma xwe lê kê got here ji xwediyê îş re bêje xwediyê kar û bêje kar û xebatê bêje bila meaşê te ucreta te bixê heft dirhem. Çû xiste heft dirhem got ez benî wellahî têra min nake. Got yekcar têra min nake. Îmamê Şafiî got here li bixê şeş. Kira şeş sê çar rojê hat got ez benî wele xirabtir bû. Got hele li bixê çar. Kira çar hefta di du deh ro 15 ro meh qediya. Ev însan rok Îmamê Şafiî ew nake li sûkê dît got halî xweş e gotî zerzewat zarokê xwe re kirîne meyve kirîne. Ha got bira halê de çi got qurban bi Xwedê got hemdulillah got Xwedê vê mehê got halê min xweş e û perê min zêde jî mal. Ev gote Şafiî vî gote Şafiî got qurban te çawa ev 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 hikmete hate da min ev şîrete hat. Got çunku Şafiî gotiye got ew şixulê ku te dikir nêja bo deh dînara malê te heram bû. Ev şixulê ku te dikir heqê wê ne deh dirhem bû heram bû bereket nebû. Îro alem jî bereket çi tune ye. Malê wan anî bi mehêneka jê bi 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 belkî belkî camêr jî her hezar dolar ji war tê belkî 500 ji war tê ema bereket tune ye. Çima qenaet nîne û çavê xwe diberdine malê heram. Yekî gote alimekî got Seyda wela zarokê min feqîr in rizqê min teng e û şîkayeta rizqê xwe kir. Ev alimê ha jî ev gotina ha got. Gotineke bi me'na got ya bi qurban hera çi zarokê te got rizqê wan ne Xwedê ye ji min re bêt ez rizqê wan didim. Wî got haşa qurban çawa rizqê wan ne Xwedê ye? Ê got wextê rizqê wan Xwedê Teala ya çima tu tê ber cem ba min û ba êdî û ba êdî tu dibêjî ka rizqê me bidine ma. Ka ka çi tekî zarokên feqîr in. Şîkayeta Xwedê Teala Rebbil Alemîn ba kesî nekin. Şîkayeta rizqê xwe nekin. Însan rizqê xwe netirsê. El însanu fî rizqihi hair wel rizqu aleyhi dair. Îca ev vîdyoya kurt, ev nama ha û mesaja ha û rîsala ha ji bo va kesê ku hebîkî însanî qelbê wan bi dinyayê ve ya rizqê xwe tirsin. Rizqê xwe netirsin. Xwedê Teala rizqê heywana dişînê. Hezretî Umer radiyallahu anhu got Pêxember gotiye sallallahu aleyhi ve sellem eger we tewekkula we li ser Xwedê Teala lew ennekum tetewekkelûne alallahi heqqet tewekkul tewekkula we li ser Xwedê Teala ezze ve cel asê bê weke mîna teyrik bê çawa teyrik ji helîna xwe derdikeve çê çolê zikê wê vala ya tê zikê wê tije ya bê Xwedê Teala çawa rizqê wê teyrikê dê wellahî wê rizqê we jî dê rizqê teyrika dê rizqê însana dê rizqê rizqê heywana dê însana dê rizqê rizqê kurmika dê rizqê însana dê û Xwedê Teala gotiye we leqed kerremna benî Adem benî Adem qedr û qîmet kê çawa rizqê naşînê. Çavê xwe neberdin malê heram, malê dinyayê. Wê rizqê we Xwedê Teala bişînî biriya camê re, biriya ehlê Xwedê. Wallah Xwedê Teala însana musexxir bike, wê rizqê te bênê mala te. Xwedê Teala Ezze we Cel me we Ezze Xweda Ezze we Cel me we qenaetê bidê me û razîbûnê bidê me. Xwedê Teala qelbê me û çavê me zengîn bike înşeallah. Xwedê Teala hefza me we ji malê heram bike û malê şubhetê bike heta xeleka dinê. Ez silavay xwe ji we dişînim û mênd xêr û xweşî de. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.